Kekê wî Cedîn, rast e gelo tu demekê futbol lîstî? Belê ez lîstim Huzna can, lê dû re ez mecbûr mam ku dev jê berdim. Wa, çima? Heyra çi çima? Di 143 maçan de ez neketim kadroyê loma. Wax mala min ê. Xebera me ji di derbarê vêya de kekê wî Cedîn. De em derbasê xebera xwe bibin. Federasyona Futbola Tirkiyeyê pêşbaziyek bi navê Tirkiye li stêrkên xwe digere da destpêkirin û ev pêşbazî li Rojhilata Anatolyayê dest pê kir. Kekê min ê wî Cedîn, tu qet neketî kadroyê hi? Na. Wax kekê min ê wî Cedîn, rihê min. De baş e, em derbasî xebera xwe bibin. Derbasê xeberê. Heh. Heh. Raje wê topê û bi ser min de were. Lawda ka xwe bavêje erdê. Çima bavo? Min lingê te dît û ez sekinîm. Çawa çima? Çawa te dît yê bavêjî law? Divê tu wisa bikî ku reqîbê te qerta zer bibîne. Bavo, ma ev rast e? Heke ne rast be ew tiştê ku em her hefte temaşe dikin çi ye? Her hefte xwe danakin. De bila ve bavo. Temam temam temam. Niha jî em ê seremoniyê bikin. Law tu çi dikî? Ez bi destê te digirim bavo. Law min wisa fêrî te kir hê? Tu yê bi destê min negirî. Hella hella. Temam temam. Niha jî em kêfa golê bixebitin. Em bêjin ku te gol avêt. Tu yê çi bikî? Ez ê bazdim biçim cem hevalên xwe û bi hev re biçin seha xwe. Na law na, tu yê biçî tribîna hember û ji wan re îşaret û hişbûn û mişbûnê bikî. Bavo, de tiştê tewş û mewş û nebêje lo. Baş e, maç xelas bû. Mamoste te zû ji maçê derxist. Tu pir bi hêrs î, tu yê çi bêjî? Ez ê hurmetê nîşanî biryara mamosteyê xwe bidim. Tu yê bêjî ev der kulubek mezin e, lê ez jî lîstikvanek pir mezin im. Ez vê yekê heq nakim. Bavo, min hê lingê xwe jî li topê nedaye. Baş e ka ew peyva sporvanên jîr bi hêz û bi exlaq çi bû? Wan kesan pere qezenc nekir. Heke tu nebî futbolîst wê demê bibe yorumciyê futbolê. Tu bisebze, gelo ez bibim yorumciyê futbolê? Ez ê bernameyê bihetikînim welle.